Şaxa Sendika Enketkarên Zanistî û Perwerdeyê Eğitim Sena Wanê bi mebesta nêzîkbûna vekirina dibistanan derketin kolanan. Mamosteyên Kurd bi xwepêşandanekê daxwaza rakirina heme astengiyên li heber zimanê Kurdî kirin û ji karbidestên dewletê daxwaz kirin ku perwerdeya bi zimanê zikmakî ji pêşdibistanê heya zanîngehê were dayîn. Mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî wekî mafê jînê parçeyekî mafê mirov ên bingehîne ku mirov bi mafê xwe mirov e. Di nehê îlonê de an ku roja duşemê dibistan vedibin. Li Tirkiye ji 2021 ver ve zimanê Kurdî wek zimanê bijare şagird dikarin bijêrin û hefteyê 2 saetan perwerdê hildin. Lê eğitimsen vê yekê qebûl nake û daxwaza perwerdeyiya wekî Tirkiyê dikin. Ev em wekî Kurd em vê tiştê qebûl nakin ji ber ku em hemelatiyê vê Tirkiyeyê ne wekî zimanê Tirkî em zimanê Kurdî jî zimanê din jî wekî zimanê perwerdeyî dixwazin. Ziman nebe zimanê perwerdeyê, nabe zimanê jiyanê jî û şolê dirabe. Mamoste Ferhan Aslan ku ew endamê eğitim seneye dibêje ku li Tirkiye serjimara Kurdan pir zêde ye û divê mafê wayên xwezayî ne were binpêkirin. Hejmara Kurdan li vî welatê dibêjin serê 20 milyonan e. Zarokên Kurd ji piçûkatiya xwe de dest pê mektebê dikin û zimanê biyanî fêr dibin. Ji ber vê jî lazim e ji dibistanê sereke heta dawiyê jî perwerde bête kirin. Li kolanên Wanê malbatan jî bo amadekariyên dibistanê derketine kolanan û bo zarokên xwe alavên dibistanê distînin. Dayîk û bavên ku bo mîkrofona dengê Amerîka axifte hemiyan jî daxwaza perwerdehiya Kurdî kirin. Di malbatê de em hemû Kurdî diaxivin ji ber wê yanî Kurdî bizan be gelek tişta yê baş bifikire. Em bên di zimanê Kurdî dizane lêbelê carek de dikeve em bên zimanekî ferqlî yanî zimanekî din da tişta bifikire ew bike hinekî zehmet dibe yanî. Kurdî heskê zarokete Em heskin kurmancî xeber de ziman xeber dim ama xeber nadin. Mektebê nîşana da? Na mekteb xeber nadin. Meytev yaz, meytev de yazsağa nahile. Meytev de yazsağa nahile kurmancı xeberdin. Kîjan zimanî nîşan? Türkçe xeberdin ama kurmancı nahile. Yazsaq. Dixwazin zarokete Kurdî jî bizan. Em heskin eri. Em heskin bira bizan. Em malê xeber didin zarî xurem kurmancı. Em jî bira xeber de. Mijdat Işık dibêje ku zarokên wan dibin bandora asîmalasyonê damane û êdî li malê jî Tirkî diaxivin. Yani zarî me mal de Kurdî biyekirî îdî ha. Kurdî nizane xeber din. Mal de Tirkî xeber didim. Hani ew tişkî nexweşe, gelî nexweşe. Endamên eğitim senê piştî xwepêşandanê bo hişyarkirin û agahdarkirina zêdetira rûnişvanan belavok belav kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.